Aramê elegezê me çi dît û çi nedît. Apê Musa rû û porspî her wiha cil û bergê wî jî spî bûn. Beriya şehîd bikeve, Partiya DP li navçeya Esenyurta Stenbolê şahiyek amade kiribû, Apê Musa jî weke axaftivan beşdar bibû. Bi cilên spî dengekî têr û wek bapîrê me çend gotin û nesîhat da ciwanan û gel. Hevalekî nizanim bi zanebûnan jî ji ber xwe ve bi hesteke bi keder got, Apê Musa bi van cilan kefenê xwe li xwe kiriye diyar e di navbêra xwe û pergalê de pirek afrandiye bê tirs û bê hesab gotinê xwe dibêje. Wê demê mezîde wate neda wan gotinan. Lê du mehşûn de Apê Musa qetil kirin. Wê rojê Apê Musa çi gotibû? Gotinên Apê Musa weke îro tê bîra min wiha gotibû. Ev desteladarê Tirk dibêjin em ê gerîla biqedînin, lê hûn jî dizanin gerîla di şer de dişibe çi. Weke deşteke bê ser û ber, mêş û meşolekan, ew ê çep lêxin, rast lêxin û wê têkevin difna te û guhê te. Yanî şerê wanê bi gerîla re bêwate ye, ya rast di riya çareseriyê de avêtina gavên demokratîk in. Her wiha şîret li ciwanan kir ku bi aqilane tevbigerin, bi elmî û zanistî li mijaran temaşe bikin. Rojnameya Özgür Ülkeyê li 1993 de bi destê hêzê dewletê hatibû desteserkirin. Her wiha deriyê rojnamê jî hatibû mohirkirin û li ber derî jî du polîs hatibûn danîn da ku kes nê mohirê jê veneke, xwedî li kelûpelê rojnameyê yên mane dernekevin û tê de nexebitin. Cihê rojnameyê li Aksaraya Stenbolê bû. Kolan û rêyên diçûn rojnameyê ji hêla polîsan ve hatibûn girtin. Alîgirê rojnameyê Dost û Welatparêz li derdora kolanên diçin rojnameyê heta êvarê çep û rast li hev dizîvirîn. Lê jaliyekî din ve jî dost û hogirên rojê ketibûn nav li vî tevgerê. Li avahiyeke din amadekariya derxistina rojnameyê dikirin. Roja din, Rojnameya Özgür Ülkeyê bi manşeta li ser riya xwe berdewam, yola dewam derketibû. Wê demê gerînendeya giştiya rojnameyê Gurbetelî Ersoz bû. Li wir gelek nivîskar û xebatkarên hêja hebûn. Rojekê hevala hêja Gurbetelî Ersoz weke panelîst beşdarê paneleke ku li Stenbolê pêk hat bû. Di panelê de qala serpêhatiya dema girtinê û pêvajoya lêpirsînê kir û got: Di roja duyem de berpirsê mîteyê Stenbolê hat û bang min û ferda çetîn kir. Jmara nû ya rojnameyê avêt ber me, dema me rojname dît, em matmayî man, me li hev temaşe kir. Berpirsê mîtê got ev çi ye û çawa derket. Dîsa hûn weke berpirsê rojnameyê destnîşan kirine. Me jî jê re got ve xebatkarê çayxanê jî derxist derve ma em ê çi bêjin. Li ser vê bersiva me berpirsê mîtê heta demekê bêdeng li me temaşe kir û got: Em her roj bi hatina cenazeyên esker û polîsê xwe nerehetin, em her roj bi hatina rojnameya we nerehetin. Hevdîtin bi dawî bû, wê demê em gihîştin encamê ku karê me bê çendî girîng e. Paşê di zivistana 1994 de Rojnameya Özgür Ülke hat bombekirin. Di encamê de xebatkarê rojnameyê Ersîn Yıldız şehîd bû. Ersîn Yıldız kesekî Azerî bû, yanî ne Kurd bû. Bi 10,000 Kurd li taxa Gaziya Stenbolê cenazeyê Yıldız rakirin. Wê demê bavê Yıldız bi dengekê ji xwe bawer got: Kurê min di oxira heqîqetê û serfiraziyê de şehîd bû, bila serê gelê Kurd û Tirk sax be. Di kolanên bajarên welat de generalên biçûkên Apê Musa ji zarokên 8 salî heta 14 salî bûn lingên belavkirina rojname û kovaran. Wê demê Hizbul Kontrayên li ser fermana Serokwezîrê wê demê daketin kolanan û bi satoran êrişî generalên Apê Musa dikirin. Lê generalên Apê Musa diçûn ciyê ku hevalên wan lê ketine rojnameyên di nava xwînê de radikirin û digihandin xwendevanan. Wê demê rojnameyek û kovarek hebû. Her wiha kovarên wêjeyî yên Neçemê û Enstitûya Kurdî derdiketin. Bêguman rojnameyên bi zavên çepgirên Kurd jî derdiketin. Lê ji bo dewletê yê bi talûke Özgür Ülke û Özgür Halk bûn. Rojname û kovarên din jî dibin zextan debûn, lê sator ji ser şah damarê wan danediketin. Li Stenbolê dayîkeke Kurd kovara Özgür Halkê dixe bin çengê xwe, neviyê xwe Baran ê 3-4 salî dida kêleka xwe û di nav bazarê de dimeşiyan. Her tim digot: Kuro Baran were vir bêdeng be daxivî û dibin çavan de esnafên bazarê dişopand. Navê Baran
بالا کێ دikşand hema berê xwe didan wan û digotin kurê min ma tu Kurdî. Wexta digot erê hema dahê jî ji bin çengê xwe kovara özgür halqê derdixist û dida wan. Yani dapîr, bapîr û nevî kur û bûk bi hev re ketibûn govenda têkoşîna azadiyê. Paşê televizyon derket demekê dewletên sêlên satelaytan kom dikirin û dişkandin. Çi dikirin jî nikarîbûn weşana Med TV'yê asteng bikin. Ji bo bêdengkirina Med TV çûn ber lingê NATOyê Ewropayê. Ewropa ji bo berjewendiyên xwe televizyon girt. Îro jî êrişî çapemeniya azad kirin. Ev êriş plankirî û li gor stratejiya çokdanîna tevgera azadiyê pêk hat. Ev 7 salin her şêwazê êrişên hovane li ser gelê Kurd û têkoşerên azadiyê dimeşînin lê dîsa jî tu encamekê bi dest naxin. Berova jî vê yekê her qadên têkoşînê mezintir bûn, firehtir bûn, rêbazên nû çavkaniyê nû hatin peydakirin. Meşa şoreşê bênavber didome. Di vê têkoşînê de qada herî diyarker qada bîr û baweriyê ye û di nava qada ragihandinê de jî ya herî girîng heqîqeta ragihandinê ye. Ji ber vê yekê dijminê gelê Kurd jî vê qadê weke hedefeke stratejîk hilbijart û operasyondan dest pê kirin. Yani wê ji îro şûn de jî ev qada taybet jî qada çapemeniyê bibe hedefa sereke. Ji ber ku AKP, MHP û kirêgirên wan pedeke li hemberî têkoşîna bizava azadiyê têk çûne. Stratejiya çokdanînê deşifrebû, rol û misyona pedekê ya di vê stratejiyê de eşkere bû. Di encamê de zarokên ku di dema apê Musa de ji dayîk bûbûn an jî hê jî ji dayîk nebûbûn li ser şopa apê Musa û generalên wî dimeşin. Êdî bûne bi milyonan ma kî dikare çerxa teşiya Kurd bide sekinandin.